Werim stûdyo niha jî li stûdyo Şepal Îbrahîm endamê Tevgera Soz ku di destpêka xwepêşandanên Qamîşlo de beşdar dibû û yek ji kesên serkirdeyên ciwanan yên meşên sala 2011 bû û niha jî mîvanê min e kek Şepal bi xêr hatî. Spas der Te li axaftina birêz Hemîd Hec Derwîş gudarî kir Cinêfê me xort nedîtin. Em ciwanan nabînin. Ne di nava tevgera siyasî ya Kurd ne yanî dengekî wey gelekî bilind hebû demekê lê qet niha deng ji we nayê bihîstin. Sedem hûn in yan jî tevgera siyasî ya Kurd e? Dil bixwîn yanî her kes zanê xort bêqerar hiştine. Dûrî muadela siyasî kirine. Îro tu li Cinêf dibînê wefdê erebî dema got çi her carek kes nenû dibê. Xorta dibê, rêxistinê sivîl dibin, rêxistinê jinan dibin. Tenê Kurd mane girêdayî bi van partiyê klasîkî ve, bi van şexsiyata ve ti carî guhertinê nakin. Ne di çûna guftogoyê bi navdewletî, ne bi çûna ragihandinekê, ne bi çûna ti karekî siyasî bikê. Ji ber wilo îro xort dûr ketîne. Xort nikarin yanî zêdê wilo bikin. Xort di dema di salê ewil di destpêka şoreşê de xorta karîbû baş rolê bikin. Xorta karîbû navê Kurdî bixin nîşandan di seraserê Sûriye de. Ala Kurdistanî dihat hildan li Himsê û li Der'ayê û li Şamê. Navê Şehîd Miş'el dihat bilindkirin. Yek ji wan nava ez bûm roja sebtek gotê li seraserê Sûriye tê binavkirin ji ber xortê zindana de. Ev hemû jî xort karîbûn bikin. Xort wefedar in heta vê demê jî ku karibin çalakiya bikin, kar bikin, guftugoya siyasî bikin. Lê mixabin evana dûr xistine van xorta, van ciwana dûr xistine. Ne tenê ciwan e, kesê serbixwe, kesê rewşenbîr, kesê di di komelê sivîl de kar dike, di komelê jina de kar dike hemû dûr ketine. Lê ew ew aliyên siyasî dibêjin meselen pirsgirêk ne ji aliyê me ye, pirsgirêk ji aliyê ciwanan bi xwe ye, ciwan bi xwe ne li hev in, ew bi xwe perçe perçe bûne. Ti parçebûn di nav ciwana de tune ye. Dema ku hevrêzê çêbûn, ez dixwazim vê bêjim em ne partî bûn, em hevrêz bûn. Karê me ku em bi hev re bêjin em ê karekî li vê taxê bikin, li vê tarê bikin, li vî bajarî bikin. Ev bû hevrêzê han. Mixabin gelek hevrêz çêbûn. Kekê Dilbixwîn ev her kes zanê jî û bi dehê caran min li ser kanala Rûdaw gotiye. Gelek hevrêz çêbûn. Wan hevrêza partiya çêkir. Wan hevrêza digotin, wan partiya digotin ev kesê han di xîlalê salekê û du sala bûn 80 tensîqî. Baş e çiqa tensîqî zêde bin baş e ji ber ku kar dibûn. Tenê ez dixwazim tiştek bêjim yanî evana ji vê ji vê ew ê dernakevin. Ji vê seqafetê dernakevin seqafeta ciwan bûna 50 qet û 40 qet û nizanim çawa. Yanî bere vegerin li beriya heftîkê cenabê Serok Berzanî dibêje di gotinê xwe de Dibêje Kurdê Sûriya îro ez dibêje ez qeleq im ser Kurdê Sûriya. Yanî dibêj tê xuyakirin her du encûmen feşela xwe dan xuyakirin. Divê muraceek bibê. Nikarîbûn li cem opozisyonê jî me qediya Kurdî tê de şerh bikin û mafê wê nake bidin çawa fehmkirin û li cem rejîmê jî nikarîbûn. Lê kek kek Şepal meselen binê Cinêf li dar dikeve pêwîstiya Cinêfê bi Kurdan heye yanî pêwîstiya şanda Cinêfê li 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 Cinêfê bi Bi piştgirî heye, bi Kurdan heye, bi ciwanan heye. Bi hezaran ciwanên Kurd derketine derve li Ewropa. Mesela me qet me nedît 20 30 kes li cihekî li kolaneke Cinêfê derketine kolana û piştgiriya xwe ji bo ji bo şanda Kurd li Cinêfê nîşan dan. Yani hûn hûn bê bi rastî ne mesele yani me hûn nedîtin li Keke Dilbixwîn ewana ne bi navê Kurda çûna, ewana bi navê encûmenê çûna. Encûmen jî di îtîlaf de ye. Heta anha jî em dibêjin wek wek rêxistina soz hevalê me em dibêjin go kongirekî kurdî netewî nûnerê kurdî tê de beşdar nebin em ne musteid in heqîqet yanî em piştgirtiya di alîkî de mueyen bikin. Em piştgirtiya encûmenê dikin dema mafê kurdî bi xurtayî bi qewet di Cinêv de terh bike. Em bêguman Kîjan partî dema ku mafê kurdî terh bike bi xurtayî em piştgirtiya wê dikin. Lê êma wek rêxistina soz me gelek me bang kir. Me got em bi hêvî ne kongirek netewî çêbibê. Îro gotina cenabê serok jî eynî ew gotina. Kongirek netewî kurdî kurdî çêbibê her kes xwe tê de bibîne kesê serbixwe bêhtir hazir bibin. Ji ber ku tu jî zanê kekê dir bixwîn 80 û 90 sedî di miletê kurd ne di rêxistina de ne. Heta kesê ku di wa rêxistinê hizbî de jî Nerazîbûna xwe ji wan qiyadetê klasîkî didin yanî. Mixabin teban em vê dibêjin yanî em em mecbûr in va gotina bêjin. Divê em muraceekê ji xwe re çêbikin. Gelo beriya sê sal em vegerin. Wê çaxî miletê Ereb bi me re mutezamin bû, bi me re destê wê di dest me de bû. Ji ber tirsa ciwanê Kurd di dilê wê de bû. Bajarê wek Amûdê seraserê Sûriyê hatibû binaskirin û her wiha Kobanê û Efrîn û Qamişlo. Kanîn ew est, kanî ew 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 helwesta ku bi xurtayî îro çêbû. Ji ber ji dest me derket yanî. Gelek spas endamê Tevgera Soz Şepal Îbrahîm Mîvanê me bû. Spas.